Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Îro sohbeta me li ser wê tiştê ye kî çi biketin yê wê bînit. Însanê dilê havalê xwe bihêlit, dilê birayê xwe bihêlit, elbette kî hinikê derkevin yê dilê wî hêlitin. Yê bibe sebeba kezeba hinav şewatit, elbette kî hinikê derkevin yê kezeba we şewatînitin. Yê mêlaka we şewatînitin. Dibe em xweyê rastiyê bîn, em xweyê heqiyê bîn, em edaletlî bîn, em ne zilimker bîn, em ne heqsiziyê bikîn, em ne edaletsiziyê bikîn, de ev tiştên me gotî nê serê me jî. Kî çi biket yê wê bînitin. Îro ezmanê me de dibêjin yê sefî yê meczûb bêje dîn. Êke dîn ji xwe re digerê kolan kolan digerê vê gotinê dibêjitin. Bêje kî çi biket yê wê bînitin. Hûrê dike qêr destê xwe li ber wa vedikitin, heçiyê milyongê du milyona nangê bike destî de xêra xwe dike destê vî dînê he de. Evê he çawa hûrê dike qêr jinigek dengê vî seh dikitin. Ev jinga he ne xêrxwazê va însana e. Dilê vê jingê de neqencî heye. Ev jinga he dibêjitin ez ê we li vî kim ka cihê ê serê min. Welê ne xêrxwazê însana ye. Ev jinga he gazê vî zalamî dikitin çi malê çorekîgê zehîrê têxin vê çorekê de di vî zalamê he. Di vî heyê dîn bêje kerem ke hediya min eş te re. Welê keyfxweş digê. Kerem ke hediya min eş te re digê û rê dikitin. Ev zalamê he jê re dua dikir, rê dikevitin têtin, ji gund tiyê derkevit, serê gund çeşmekî avê heye, dirîni ser wê avê bêhna xwe vedikitin. Yê çoreka xwe xwetin, vê re vedikitin gênc giş wê vetê. Gêncgê tê dibêje mamo, dibêje zikê min ji birsiya tê şê, ez birsî me, ez ji rêgê dûr têm, xêra xwe tu wê çêrekê tu bidî min, tiştek dî hebe tu bidî min ez bixwim, ez gelê birsî me mamo, bila xêra te bitin. Ev Sefiyê he dibêje bila niho jingîgê ev çêreka heta min Xwedê xêra wê mezin kitin, kerem ke ji te re tu bixwe. Ev gêncê he vê çêrekê dixwit. Avê ser de diket, rê dikeve biçe malê. Destê xwe li deriyê malê diditin, diya wî derî vedikitin xwe tavêjgê kurê min eskeriya te xilas, ser xêrê bitin, welê xwe tavêjgê keyfxweş, serferaz biye, dirêne mal de. Ev kurgê het bêjî yadê zigê min çû, ez êşêm, ez paritîm yadê ez îdare nakime. Çi bî kurê min ma te çi xwariye hê tu nehatî malê. Yadê ez hatim serê gund, zala min wê dê bî, min rîca jê kir min got tu tişkê bidî min, wî çorekîk da min min xwar. Ha jingê danî lingê xwe, min mala xwe bir mîratê got. Min kir ve min dît. Min kir û min dît. Weke nuqtê. Nexwe mirovê çi kitin min ji ber çav mesela got. Tu çi bikî birê min tê wê tiştê bînî. Tu bibî sebeba hinatin kezeba hina şewitînî, kezeba te ji gê şewititin. Tu mêlaka hina peritînî, mêlaka te ji gê perititin. Tu îro zilmê li hina bikî, hingê derkevin zilmê li te kitin. Îro em nebînîn wê tiştê tê serê te, sibayê ê serê te. Tu bêjî siba nayê serê min, roja mehşerê, roja qiyametê yê serê te. Tu nika biravî jê. Tu çi bikî tê wê bînî. Ya Xwedê Teala me bike wesîla xweşiyê, me bike wesîla xêr û xêrata ji hev re, em ji hevdû re bibîn destek, em hevdû re serferaz û serbilind bibîn. Ey însanê zalim me vê zilmê diketin, nebêje çi nayê serê min, wellehî ew zilma tu dikî, ev heqsiziyê hîn dikîn, ev edaletsiziyê hîn dikîn, ev kezeba xelkê hîn diparitînîn, yê dev û difnê hewa re derkevitin, derdikeve jî. Kî çi biket, yê wê bînitin. Xwedê Teala me rast û dirûst bikitin, me ber û însanê rast û dirûst bînî înşellah.